Mamosteyên hêja îro yekê Adarê ya bîranîna koçbarkirina yek ji sombolên Kurdistanê ye. Wek hûn zanin Mela Mustafa li Barizanî ew ê ku dîrok heta weke niha û heta hetayê wê behsa wî na bê ser zimana. Îro Encûmana Nîştîmanî Kurdî seminarek amade kiriye. Teban bêjin seminar hindik e wek gotî ji. Na wefadariya we ya ji bo rêbaza Kurdayetî, rêbaza Barzanî Nemir hûn hemû ser çava hatin. Dema em behsa Barzanî bikin ne dîrok û ne ziman û ne jî helbest û ne çîrok têrê nakin. Ji ber ku Barzanî dîroka berxwedanê ye, zimanê hebûnê ye, helbesta azadî ye û çîroka bêdawî ye. Min got em her wextî amade ne ji bo Yekrêziya Kurdî ji ber ev na ne tenê em ev ji xwe nivînê me ne, dostê me jî vê ji me dixwazin, hevpeymanê me jî vê dibêjin. Çi Kurdistan be, çi Amerîkî bin, çi Rûs bin. Herekê bi rengekî dixwazin yanî Rûsî dixwazin me ser kom bi berê me bidin yanî rejêmê û hevpeyman jî dixwazin me ser hevdu kom bikin û berê me bidin muarada û bîtalî berê me bidin cinê û çareserîk siyasî çê bibe yanî. Ev bi ser ser êkitî. Me destpêka şoreşê dî ser yanî me got bila şoreşek aştiyane bê yanî silmiyetê Iraq û helwesta me ji nîzamê û ji muarada jî. Ew hîrak felen jî heta me silmî em di nav de bûn û me dest pê kir lê ew terefê ku me bi hêgatî behs kirî ew firset îstiglal kirin û hatin destê xwe dan destê rejêmê û menatiq îstîlam kirin û ew hîrak li menatiqê kurdî sekinandin. Yani ne tenê sekinandin hevalê encûmenê girtin, ofîsê encûmenê teqandin, hevalê me girtin, hevalê me yanî me jî wekû partî jî wekû encûmen jî me karekî siyasî îxtiyar kir. Encamê wî karê rast e me xisarin dan gelek cara hevalê me li der ne gazina dikin li vir diradî we berda we dest wa berda we çi kir ne vî rengî bû. Yanî piştî heft heşt sala deh sala isbat bû ew tişt rast bûn. Me rast e me xisarin da nîn. Hevalê me mekteb siyasî şehîd bû. Hevalê me mekteb siyasî binçavkirî heye. Hevalê min yê me jî û yê encûmenê jî binçavkirî hene. Xelkê me koçber bûn. Menatiqê me êşahan rast e. Lê li hemberî wê jî me encamnî mezin jî bi dest xistin. Em ê îro li Koçka Spî ne, em ê îro li Cinêvê in, em ê îro li her derî em têne qebûlkirin. Yanî li cem li cem her kesî, li cem heta neyarê miletê xwe em têne qebûlkirin ji ber em mewdûîyet bi bi rengekî, bi şêweyekî ji heqê xwe da heqê xwe dikin ne zêdetir yanî. Ev tiştê hinê cihê razîbûna xelkê bû. Me dizanîbû ino em ê şehîda din rojekê, me zanîbû em ê xwînê rijênin, milet Bê xwîn rizgar nabin rast e. Lê me digot heta nîzam herê ev piştî em û muarada wek çawa îro li Kurdistana Iraqê neqeba muarada û Kurdistanê de îşkalat çêdibin me digot em ê wê qonaxê me digot me fatora Beşar û bavê Beşar me daye. Em 60 sal mane ecnebî xelkê me koçber bûne em hepsa de mane yanî hemû îlga û îqsa û her tişt ser me hatibû meşandin. Lê mixabin îro hejmara şehîdê ku şehîd bûn welat pê rizgar dibûn. Muaqînê ku çêbûn jî bi rastî jî cihê yanî mirovatî ser xwe jê re ditewêne. Ev qatî jî niha em vegerandin murabba el ewel yanî ne ev tê xwestin. Me me ji ber wilo jî destpêkê de jî me xeyala me ino ka nîzam bê an ev bê me got nîzam me dîtiye û me ceribandiye belkî ev xelkê hê baştir bûn û ji dil jî Belgenama ku me bara emze kirî belkî pêştirîn belgenameyê heta niha îro derbarî mafê miletê Kurd de di Sûriyê de heye. Rast e ne hemû ne bihar e û ne hemû meleket in jî ew qesmek ji wan e ji rizêmê cida bûne û ew eqlî ne wê mîna ew eqlî jî lê îro roj bin sehat hefa diwerî re ew tê xwestin ku em nêzîkî wana bin. Û ya sisê jî ino biryarê me ino em dewletê xasb ji Kurdistanê re em îtîmadê ser wan nekin, minesa me Kurdistana Iraqê bê. Ya dera ku em jê întîlaq bin û ji dil jî em ji wê întîlaq bûn û îro em gav yanî îro ev gava ku îro em hene de gavek cihê rehetî ye, cihê cihê sebilindî ye. Îro Encûmena Niştimanî Kurdî nûnerê rewa ê miletê Kurd li dinyayê hemû ye. Û tê qebûlkirin jî li cem. Hevalê me Efendiyê jî û Tehalfa Dewlî mebestam jê an cem Rûsya jî bê û em dibînin berjewendiyê miletê me li ku dê bin em ê li wê dê bin. Ew der ku dibe bila ew der bê madem miletê me berjewendiyê we li wê wir bin wê li wir bin. Fe îro roj bi rastî jî gavnî baş. Ka dibe. Mixabin çi gava ku em davêjin heger îcabî jî bê didît ev xelkê nê şerê wê dikin wek çûna hevalê me berî çend rojekî li Tirka we dît berî niha bi têra têra gihan encam ne û em karibin çawa xizmetek ji miletê xwe re bikin. Dagirkirî bû em nikarin vegerînin lê îro vê rojê bes em karibin miletê xwe vegerînin cihê we wê cihê rehetiya me bê. Lê mixabin wana şerê wê jî kirin. Îro wek wan hemû dibînin Sûrî wa sihek vekirî ji her kesî re û hemû leşkerê bêhtir eger em pênc leşker tê de ne eger em nebêjin em tehalfa di werî îtîbar kinê pênc şeş tê de hene û hemû jî.